Yanî hereke heye ne wek hereka eyda dînakê. Ewa dînakê cayê rojî bû. Alem her êvar derket. Bes vê eydê ev nûka îro 5 roj e piçekî hereka dikana çêbû alem tê cila dikirê zarokê xwe re elmuhim ew jî zarokê xwe kêfxweş dikin vê eydê. Xwedê rewşa me gelekî xweş e îsal elhemdulillah xirat hemî jî erzan in û alem hemî jî kêfxweş e û Xwedê hêvîka me jî heye em vegerine Rojava û Rojava jî meselen ehlê wê jî bi selametî ev ev wedeyên hakê derbas bibe û elhemdulillah Xwedê îsal ev eyd maşallah alem rave ji xwe dikirê feqîr jî karê bikirê û têr jî karê bikirê esar bi rastî gelekî baş in îsal û Xwe Teala me hemû ka biwefqîne înşallah. Em haziriya xwe dikin me me kulîçe çêkirin me esabeh çêkirin em haziriya zarokê xwe dikin me hatine cila ji wan re bikerin û înşallah ev eyda me bi xweşî ser me derbas be dilekî xweş bi ser me Kurda gişa derbas be. Bi Xwedê rewşa me ke rewşeke adiya ke herê ve eydê dîti teban ne weke welata Alem ji xwe re fêkî dikirê îmkaniyetî yê hebên zaroka şekir û wa dikirin û tu bêjî nebêjî ne weke em li welatê xwe alem kêf e bi kêf e alem hemû bigerê hinek mane li wê dê û hinek çûne Ewropa û hinek li va dera ne. Gelekî pê xweş in vê eydê û em eyda serokê xwe Mesûd Berzanî pîroz dikin û Xwedê Teala emrî ji me re dirêj ke û em eyda hevalê xwe sengera de pîroz dikin eyda wa. Û eyda çi miletî Kurd bê em eyda we pîroz dikin. Me gev me yanî ez gelekî mebsût ji ber eydayê û me min ji xwe re cil kirînin û kenze û bot û patron ji ber ez ji xwe re xwe bikim û ez derkevim nêv hevalê xwe ser mala we û ew werin rex me. Eyda gelekî baş bû. Piçkî ve îzdîham hewî ew baş bû. Ne wek eyda dî eyda dî kêm e alem wî ew navî bes vê eydê eyda mezin e. Cudaya wê hê gelekî baş e. Hereke gelekî baş e. Esarê me jî baş in yanî esarê me gelekî kêm in vê eydê ne wek eyda dî ne. Eyda dî tişta kêlo 4000 bî vê eydê 2000 ye.